Li bajarokê başkalê Anko Elbaqa Wanê hem bi xwezayî hem jî bi cihên dîrokî ve heremek giring e. Li 6 kilometre bakurê Elbaqê destpêka çemê Zapê da germav û pirek heye û navê her duyan jî Kelekom e. Germava Kelekom cihek xwezayî ye û ava germ jê diherike. Germahiya avê nêzîkî 20 derece ye. Ava jî bin diherike belava derdikeve ji ber vê yekê jî gerikên biçûk derketine holê. Gelê heremê demsala havînê da ji bo tendirustiya xwe tên dikevin nava germavê û diyar dikin ku ava germavê ji bo bay, bîrov û pir cûreyê nexweşiyê baş tê. Di vî alî da daxuyaniyên bijîşka da jî tê zanîn ku ava germavê ji bo êşên gihan, nexweşiyên çerm, dil, gurcîk, gerana xwînê û deroniya mirova re kêrhatî ye. Pira Kelekomê jî 500 mîtroya nêzî germavê ye û navê xwe jî germava Kelekomê wergirtiye. Pira Kelekomê bi bedewiya xwe ya sedan salan li ser cemê Zapê li ser piya disekine. Anegorî hin çavkaniya pir di salên 1650 da hatiye avakirin. Ev pir di navbera wan û Urmiyê de ye û di wî demî de ji bo hatun û çoyîna kervana gihaneke girîng bû. Pir hinek çavkanî dibêjin Selçukla döneme Selçuk hadiye avakirin. Hinek jî çavkanî dibêjin Komutanên Abbas Hüsrev Paşa de döneme xwe de hatiye restore kirin. Dîroka em tam nizanin. Lê em mezin yên gelê waniyan jî gelê Elbaxê bi rastî jî dema tên vê de hem vê de dîmen dikişînin hem jî xweşikbûna vê de jî dikişînin. Her demsal jî bajarokê başkala xweşik diyar dike. Ev xweşikbûyîna wê hem bi cihên dîrokî hem jî bi cihên xwezayî ve derdikeve pêş me. Mixabin zêde qedr û qîmetên van deran nayê zanîn. Pir û germava Kelekomê bi bedewî û ciwaniya xwe berdewam dike. Eger rêka we bikeve herema Wanê hûn dikarin her demsalê serdana vê derê bikin û xwe ji vê ciwaniyê bêpar nekin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.